Dêrsim warê şêran e. Dema Padşahê Osmaniyê Yavuz Sultan Selîm diçe sefera Çaldiranê ji wan alîkariyê dixwaze. Ji ocaxa Şix Hesenan Silêmanê Reşê kalkê Sey Riza dibêje na. Yavuz Sultan Selîm wan tê xezabê Silêmanê Reş, Elîşêrê kurê wî tevî hemû şêniyên malbatê dikuje, bi tenê jina Elîşêr bi awayekî xwe xelas dike. Destbirakê Silêmanê Reş son dixwe. Yê dewsa her tilî û pêçiya bav û kur 40 kesan bikuje. Wisa jî dike sedan kesî dikuje. Heya meha Xizir. Ji du rojiyê cem tê danîn. Pîr wî hilnade cemê. Dema bertek nîşan dide, pîr dibêje bes e êdî te xwîn rijand. Ev ne xasteka min e, xasteka Silêman û Elîşêr e. Dema destbirak bawer nake, ebayê xwe bilind dike, alîkî da Silêmanê reş rûniştiye, alî din da jî Elîşêr. Êdî to.